Filmê Reşeba êke ji filmên derhêner Husên Hesenî ku îro ke li gundê Zawa li Duhokê hate wênekirin ku qonaxên dîmahîniyê yên wênekirinê bûn. Naveroka vî filmî li ser karesata Şingarê û ew bûyera bi serê Êzidiyan hatî di lepên DAIŞ de. Çîroka vî filmî derbarey malbateka Êzidî ye ku kiçek û kurekên viyan bi hemî şewq û viyan viyan daweta xwe çêkin belê ev grûpê reşê terorist ev fikra reş ku evan kel dinyayê hey bo astengek direka van her du. Berî hemî tişta jî min divêt ez gotinekî bijim rast e ez derhênerê vî filmî me bes ez vê gotinê û heta ku ez hebim jiyanê de ez ê her berdewam vê gotinê bijim ev filme ne Husên Çêdiket ev filme Derhênerê vî filmî ne bi tenê ez im belku Pêşmergê Kurdistanê ye, Asayîşa Kurdistanê ye, xelkê Kurdistanê ye, gelê me yê Êzidî ye ev ê li kempa. Me pê xweş e ev filme li mustewayê karîsata Şingarê bit. Karîsata Şingarê bi serahet heseb meayîrê duwelî cînosaydeke bi serê xwe ye. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.